Saddam Hüseyin di 18 Adara 1988 da li Helepçeyê bi gazên kîmyewî komkujî pêk anîbû û herî kêm 5000 Kurd kuştibû. Du roj şûnda jî rêxistina hevkarî ya İslamî ku îro bi navê Rêxistina Konferansa İslamî tê zanîn li Kuweytê li hev civiyabû û 53 endamê wê rêxistinê di civînê de amade bûn ku Iraqa Saddam Hüseyin jî di vî civînê de dihat temsîl kirin. Her wiha Serokkomarê Tirkiyeyê Kenan Evren jî ku generalê darbeya 12 îlona 1980 ye û bi zilma li ser Kurdan tê naskirin tevlî civînê bibû. Piştî vî civînê 17 Nîsana 1988 da Rojnameya Hürriyetê ku slogana wê Tirkiye ya Tirkan e, di vî rojnameyê de nûçeyekî derheqê çekên kîmyewî yên Saddam Hüseyin hatibû çapkirin. Gorî nûçeya Hürriyetê dema welatên Ewropayê çekên kîmyewî ji Saddam re şandibûn, rêya behrê ya li Tirkiyeyê bi kar anîbûn û bajarê Mêrsînê bo vê sevqiyat de noxteyek girîng bû. Vê nûçeyê jî nîşan dida ku hevkariya Tirkiyeyê û Saddam di vê meseleyê de jî gelek xurt bûye. Rêxistina hevkarî ya İslamî piştî vî civînê peyamek weşandibû û di peyamê de bi giranî xwestekên Tirkiyeyê cihî kirtibûn. Loma di peyamê de helwesta Yewnanistanê û Bulgaristanê ya dijî Tirkên li van welatan dijîn hatibû şermezekirin. Lewra gorî peyamê li Bulgaristanê navên Tirkî hatine qedexekirin û navên Tirkî bi zorê kirine Bulgarî û li Yewnanistanê jî destûr nayê dayîn ku zarokên Tirkan bi zimanê zikmakî perwerde bibînin. Lê li Tirkiye jî zarokên Kurdan nikaribûn bi zimanê xwe perwerde bibin. Kurdî li Tirkiyeyê qedexe bû û zilm li ser Kurdan hebû, lê ev tişt ne xemakesî bû. Bêguman di civîna Saddam Hüseyin û Kenan Evren tevlî bûbûn da derheqê Kurdan da tiştek pozîtîv nedihat gotin û wiha jî bûbû. Loma komkujiya Saddam du roj berê li Helepçeyê pêk anîbû jî nehatibû dîtin û tu tiştek nehatibû gotin. Wek İsmail Beşikçi nivîsîbû, Iraq endamek vê rêxistinê yani rêxistina hevkariya İslamî bû û li aliyê din welatekî Kurdên Misliman temsîl bike jî tune bû. Helwesta vê rêxistinê û Tirkiyeyê ya dijî Kurdan 2017 da carektin derketolê. Rêxistina Konferansa İslamî di 13 Kanûna 2017 da li Tirkiyeyê civiyabû û rojeva sereke Filîstîn bû. Di peyama dawî ya civînê de zilma İsraîlê ya li ser Filîstînê bi gotinê tund hatibûn şermezerkirin û her wiha mafê Filîstînê yê dewletbûnê carektin hatibû parastin. Lê heman demê de qaşobirayên Misliman Kurdan jî daxwaza dewletbûnê anîbûn rojevê û loma li Başûrê Kurdistanê referandumek rêve biribûn. Di encama referandumê de di rêjeya sedî nod û dudiyan de êrîkirina serxwebûna Kurdistanê derketibû. Lê Tirkiye, Iraq û İran dijî referandumê xwedî helwestekî tund bûn û him bi gotinan him jî bi awayên siyasî, dîplomatîk aborî û leşkerî bertekan nîşan dabûn. Kurdan û rêveberiya wan tehdît kiribûn. Wek mînak Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan 25 îlona 2017 da roja referanduma serxwebûnê rêva çûbû, Herêma Kurdistanê tehdît kiribû, gotibû ku ew ê rê li sewqiyata petrola Kurdistanê bigirin û bi vî awayê Kurdan birçî bihêlin. Piştre jî Tirkiyeyê him bi şêwaza leşkerî ku bi tatbîqatekî leşkerî Kurdistanê tehdît kiribû, him jî ambargoya aborî kiribû meriyetê. Gelek eşkere ye ku biratiya Kurdan û Filîstîniyan a Mislimanî bo Tirkiyeyê û rêxistina Konferansa İslamî ne wek hevin. Filîstînî dikarin bibin xwedî dewletek, lê Kurd na. Her wiha helwestekî mînak a dijî Kurdan a Tirkiyeyê di meseleya komkujiya Helepçeyê de jî derketolê. Mesela Erdogan di 16 Hemijdara 2013 da li Amedê mîtingek li darxistibû û Mesûd Barzanî û Şivan Perver jî li gel wî bûn. Di axaftina xwe de Erdogan behsa komkujiya Helepçeyê kiribû gotibû ku dema Helepçe şewitî heman demê dil û cigerê Diyarbekirê, Konyayê û Çanakkale'yê jî şewitî bû. Bi rastî dil û cigera Amedê şewitî bû, lê yê Konyayê û Çanakkale bi gomanin. Mirov nikare bi hêsanî gotinên Erdogan rast qebûl bike. Lewra dirûtiya wan di parlamentoya wan de derketibû holê. Bi dehan caran parlamenterên HDP daxwaz kiribûn ku bila komkujiya Helepçeyê ji aliyê dewleta Tirk ve jî wek fermî bê nasîn. Lewra gelek dewletan nasan dibûn. Lê Partiya Erdogan her carî dijî vî daxwazê derketiye. Hinceta wan jî sosret e.
Mesela rêveberê AKP Bülent Turan 27 Adara 2018 da iddia kiribo ku parlamento nikarin dîrokî binivîsînin û rast nîne ku mirov bûyerên dîrokî di çarçeweya komkujiyê de di parlamentoyan da bike mijara nîqaşên siyasî. Rastî ev hincet piranî bo komkujiya Ermeniyan tê gotin ku Tirkiye vê înkar dike û naxwaze rastî derkevin holê. Lê li aliyê din rêveberê AKP rast nedaxivîn. Lewra bo komkujiya boşnakan xwedî helwestek cuda bûn û komkujiya Srebrenîtsayê wek fermî ji aliyê parlamentoya Tirkiyeyê ve hatibû nasîn. Dîsa mînakek dina Balkêşê heye, pirtûkek bi sernav komkujiya li Iraqê tevgera leşkerî ya Enfalê ya dijî Kurdan hatiye meşandin. Ku ji aliyê Middle East Watchê ve ew pirtûk hatiye amedekirin û di nav weşanên çapxaneya Avestayê ve jî hatiye çapkirin. Lê li Tirkiyeyê ev pirtûk qedexekirî ye. Dadgeha Tirk 14 Gulana 2018 da bi hinceta propaganda terörizmê vê pirtûkê qedexe kir. Dane û agahiyên derheqên komkujiya Kurdan da wek propagandaya terörizmê tê qebûlkirin û bi vê avayê Saddam Hüseyin û pêkanînên wî piştî 3 salan hîn têne parastin. Lê bo Filîstînê û boşnakan digirîn û dikin qîrin û hewar. Qaşo Kurd jî birayên wan ên Mislimanin. Lê beriya her tiştê Kurd bo wan û dewleta wan tehdîtin. Lewra yên li ser Kurdan zilm û komkujiyê pêk dînin ew bixwenin. Dema komkujiyê qebûl bikin, faîltî û sûcên xwe jî qebûl dikin. Ew jî nemimkün e. û her wiha bo îstîsmarkirina wan a doza îslamî jî tûxêra Kurdan nîne. Lê wek bi gotina şaîrê Filîstînî Mahmud Derviş bibêjim, ew hez ji mirina Filîstîniyan dikin. Lewra bo desthilatdariya wan mirina Filîstîniyan amûrek gelek kêje ye.